111 Bara rîşalê xurmê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkey. Penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê. Ew ê ku rehmê didet wêran bin destên Ebû Leheb û ew jî wêran bît. Qazancê nagehînîte wî mal û destkewtên wî. Ew dê li nav goriya agireke geş de bişewitît û ji nav wî jî ku qeşika hildigirît bendikê li rîşalê dara xurmê dora gerdena wê.